Anha hunermendê Kurd Zubêr Saleh min re amade ye li studyoyê. Mamosta roj baş. Tu gelekî bi xêr hatî. Yanî mirov çiqasî dengê te guhdarî bike bi rastî bêzar nabe. Spas dikim. Ji ber ku hûn ji min hez dikin ji bo nav dengê min bo xweş e. Belê. Hûn ser dengê min mezin bûne. Rast e. Ez jî xwe bextewer dibînim ku kesê weke li min guhdarî dike û ji dengê min hez dike ev ji bo min tişkî pir mezin e. Bêguman hebûna we heta vê gavê ew derfet daye me ku em wek nifşê nû berdewam bin li guhdarîkirina muzîk û stranên kurdî. Hunermend Zibêr Saleh ku bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê ye wek ku min gotî û ji bajarê Dirbêsiyê nêzîkî 20 salan e li welatê Almanyayê dijî. Ji Almanyayê jî hatiye bo Başûrê Kurdistanê wê konsertekê encam bide ji bo piştgiriya serxwebûna Kurdistanê. Birêz Zubêr destpêkê ji me re bêje îro konserteke we heye. Çawa hatiye birêvebirin yanî çawa wê bê birêvebirin ev konsert û kî û kî ne hûn beşdarî dikin saet çend e? Belê berî her tiştî ez ji xelkê me ji her kesî re dibêjim roj baş, roj baş Kurdistan, her kesî ku ana li me temaşe dikin hêvîdar im ku demek xweş me re derbas bikin. Belê. Spasîk ji bona kekê min Dilxwaz Behlewî jî ji bona ew reportaja ku çê kiribû tişkî pir xweşik çê kiribû. Û spasî ji bo te jî ku te vê spês kirim mêvanê bernama xwe. Spas ji bo amadebûna te. Sax be. Ji bona konserê jî bêguman em ez ji Elmanya hatime. Deriya dezgeha mamoste Şivan Perwer ez hatim vexwendin ji bona vê ahengê. Bêguman ji bona referendomê em hatine. Ez im mamoste Şivan e, ez bawer im Hozan Fatê yê û gelek hunermendê din ên hinek hene jî ez bi xwe hayê min îro ji bo min jî surprîz bibe bê kî bi me re bin. Ez ne agahdar im ser vê meselê. Yanî hûn gelek in. Em gelek in e û her yek bi stranekê tenê em beşdar dibin. E. Bêguman konser her ji bona referendomê û ji bona xelatkirina pêşmergên şoreşa Eylûlê jî. Wê kes bên xelatkirin di wê rojê de. Saet pênca dest pê dike. Çendî dewam dike ez wê jî nizanim ji ber ku zemanê wê çend hunermend wê beşdar bibin, axaftinê çi be ew ê çi be lê ez bawer im wê tiştekî xweş derbas bibe îro. Em bi wê hêviyê ne ku em jî karibin tê de tişkî xweşik pêşkêş bikin. Mamosta tê moralên me vê sibehê bilind bike, temaşevanên me bi straneke xweş, bi dengê te yê xweş. Tamam ez ê. Tê çi ji me re pêşkêş bike? Wilo li serê min xistî bê strana dotman bibêjim. Kerem kir. Ew stran xweş e û got. Hêvîdar im ku ez karim tedî bernama we jî kî sibeha zû me re hîna me re hîna wek vîn amade nebûyî ji stranê re lê hêvîdar im ku baş be. Kerem kir. Sed car hewar sed car ahîn sed car dibêjim wayê Dikim gazî û dikim nalîn dotmam çima tê nayê Sed car hewar sed car ahîn sed car dibêjim wayê Dikim gazî û dikim nalîn dotmam çima tê nayê Navo gira sena bînim dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tê nayê Navo gira sena bînim dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tê nayê. Sib ser sale sib Newroze nizam şişteri diyar kim Sib roja xelkê pîroze bêje çişter xelat kim Sib ser sale sib Newroze nizam çişter diyar kim Sib roja xelkê pîroze bêje çişter xelat kim Dil û çava bi te re par kim dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tê nayê. Navo giras te nabînim dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê dotmamê çima tu nayê. Çi çaxtî bîbî bûk nizam çi çax zê bibim zava Çi çax daweta me li dar xin li nav mêrgan serava Çi çax tê bibî bûk nizam çi çax zê bibim zava Çi çax daweta me li dar xin li nav mêrgan serava Li welatî kal û bava dotmam dotmam dotmamê lê dotmam dotmam dotmamê Dotmamê çima tê nayê Nava giras te nabînim Dotmam dotmam dotmamê lê Dotmam dotmam dotmamê Dotmamê çima tê nayê. Bijî mamosta. Spas dikim. Gelek spas dikim. Bijim hevkarê me tev xweş di cewekî xweş de bûn gel Strana te heye min ji kekane jî hebû li pişt kamîre bû serê xwe pê re dihejand xweşî jê didît. Spas dikim. Ji bilî vê konsertê ya ku îro tê li dar xistin çi kar û çalakiyên te dî hene li Başûrê Kurdistanê heta kengî tê li vir bê? Ez heta 26ê mehê li vê derê me. Yanî tê bimenê? Erê erê ez hîn bêtirî du heftî li pêşiya min in. Okay. Û bi rastî jî bernama me dagirtî yanî ji dîtina dost û hevala, ji ziyareta malbata, Televîzyon in, radyo ne, hevpeyvîn in. Yanî bi rastî hatina Kurdistanê du hefte û sê hefte têrê nake. Têrê nake. Gerek di sê meh bi me re bê bi kêmanî hema me re karibe hinekî ziyareta her kesî bike. Belê. Rojê me gelek hên dikin bi rastî. Bername dagirtiye. Dagirtiye. Erê erê. Te çawa dît vê gavê Başûrê Kurdistanê? Amadekarî. Başîrê Kurdistanê Ji bo giştpirsiyê û. Ez çawa bêjim yanî bûkek xemilandiyê. Îro li her derê em dibînin aheng in, muzîk, milet kêfxweş in, dilxweş in. Bes timî di va rojê wilo de muzîk milet germtir dike. Helbet. Destê we de ye. Rast e, muzîk rolek gelek gelek mezin dilîze di van çalakiya de. Yanî ew ew êgo êgo Ê ku milet re dikin ser piya, ê ku hestê wan bilind dikin, ê ku moralê wan bilind dikin. Muzîk yanî belkî di nav me de, di nav milê Kurd ez bêjim ew ew qîmetê xwe nesendî wek wek ku tê xwestin. Em car car bi çavekî biçûk li hunermenda ew jî li muzîkê temaşe dikin ew ne wilo ye. Hunermend rolek gelek gelek mezin dilîzin. Yanî gerek em qedir bidin hunermendê xwe, bidin hemû ne ser xwe dibe, ser hemû hunermenda. Ji ber ku di di şahiya di hunermendin, di şîna de boyer çêdibin hunermend dibêjin, serkeftin çêdibin hunermend dibêjin, nekesa çêdibin hunermend dibêjin. Hunermend rolek gelekî mezin di nav civaka dinyayê giştikê de. Mamoste Zibêr te berhemek taybet ji bo Kerkûkê çêkiriye, te yek jî ji bo Hesekê çêkiriye eger ez ne şaş bim. Rast, belê. Kengî amade dibin, kengî têne belavkirin? Ya Hesekê amade bûye, hatî bûye. Ji bo bûyera bûyerên ku li bajarê Hesekê çêbûn? Na, ew ne ji bo ne ser wê, ew ser tenê bêrîkirina min ji bo na bajarê Hesekê. Ku bêtirî 17 18 sal min Hesekê nedîtiye. Ew bajar jî ez lê hatim, nabîn lê hatim dinyayê lê ez hatim min li wê derê jiyanek baş derbas kir. Û li wê derê destpêka destpêka min ê hunerî bû di nav miletê min de. Ji bo bêrîkirina min ji bajarê Hesekê re min stranek ser wê çêkiriye. Hesekî ez ê ne xerab e, xweş yanê milet jê hez kirine. Boyî klîp jî lê di televîzyona de nehatiye weşandin mixabin. Min bi xwe jî neşandiye. Bêtir ser mistewa YouTube û Facebook û van misalan nehatiye belavkirin. Hunermend Zibêr Saleh, ez dixwazim amaje wê yekê bikim ku Stranek taybet ji bo yekemîn Serokê Parlamentoya Kurdistanê jî ew jî ku koça dawiyê kiriye Cewher Namîq bû. Dixwazin zanyariyên zêdetir derbarê vê stranê ji te werbigirin. Te kengî amade jî amadekarî jêr kir? Ya Kerkûkê dibêje. Ne, ya yekemîn serokê parlamentoya Kurdistanê. Erê ya Kerkûkê bû. Erê. Nza hevkarê min gotina min te yeke dî jî çêkiriye. Ji bo çi bû te got? Ew î. Okey, temam. Ew ne. Ser Kerkûkê heye. Ya ser Kerkûkê em behsê bikin. Ew ya berî ana ji mêj de me çêkiriye bes di dema xwe de hat dema ku min kir klîp min kirî klîpana hîna ew jî nehatiye weşandin ez hêvîdar im ku kenalê me yî kurdî biweşînin ji ber ku ana dema wê yî. Dema ala kurdî li Kerkûkê hat hildan ew ê şaxê yekser min klîpa wê çêkir. Stran ji mêj li cem min e ama di wexta xwe de hatiye. Di wexta xwe de hat. Di kar û barê xwe bikin serkî bidin Kerkûkê nav miletê dîla wer bajarê mîna bûkê û bi vî şêweyê hat tişkî gelekî xweş e. Klîpa wê jî baş çêbûye. Ez ê. Kengî belav dibe? Klîp hazir e. Destê min de ye. Min xwe re aniye. Ez dixwazim diyarî kanalê kurdî bikim. Kî biweşîne wê biweşîne. Te vê sibehê anî ba me yê cih de. Wellahî li cem min bû. Ev bes hinekî dim tune bû. Di fikra min de bû ama derfet çênebû. Wê çêbibe. Nexwe em beşekî lê guhdarî bikin tevî ku di vîtiyê de jî me lê guhdarî kir. Beşek bû ji strana taybet ji bo Kerkûkê te çêkiribû. Belê. Tê beşekî ji me re pêşkêş bike. Ez karim Parçeyekî. Pirçekî bêjim. Parçeyekî bes mamosta. Yanî çênabe hunermendê mezin Zûwêr Saleh hatiye stodyo û strana Sebah el Xêrî xana min ji me re nabêje. Ya Sebah el Xêr. Xwedê û 24 saeta jî dubare bibe mirov cê vê zana. Rast xweş e. Nexasim sibaha gelekî xweş e. Ama gelekî tê xweşin ev sira pir tê xweşin. Acayip xweş e. Nizam. Kam ê parçeyekî ji Kerkûkê bêjim û dûr çi bixwazin dîsa ez amade me. Kar û barê xwe bikin serkî bidin Kerkûkê Na miletê dîna wer bajarê mîna bûkê Kar û barê xwe bikin serkî bidin Kerkûkê Na miletê dîna wer bajarê mîna bûkê Çipa da xweşî fire tu bû hişta cîhanê Tu warê gelê hêja wek Dêrsim û Pîranê Çipa da xweşî fire tu bû hişta cîhanê Tu warê gelê hêja wek Dêrsim û Pîranê Bejna tê rind û ciwan ey gula berberokê. Hîn berdewam bûye. Hê me parçeyek tenê got ji bo karibin sehbeta xwe bêtir dewam bikin. Tamam. Sebaha xêr ji bo ku dema dema me ji bo wê jî hebe. Ez zanim hûn ê Ber bixwazin. de erê em wê jî dixwazin. tamam. Bêguman. Baş e. Em bên te got hin çalakiyên te hene tê serdana hin cihan bike li Başûrê Kurdistanê. Berî niha wexta te hatiye Belê. Başûr? Belê ez Te serdana Başûr kiriye berî niha çend carekî. Kîjan navçe bêhtir bala Siwêr Salih kişand? Walla ez Kurdistan giştik xweş e. Yanî pêşwaziya milet ji bo me baş bû. Me nizanîbû ku em navê me hev qîs bela bûye, milet me nas dikin. Tê dê hunermend tenê stranê xwe dibêje û belav dike lê nizan hezkiriyê wî çiqas hene. Lê em hatin bi dî yanî pêşwaziya kanalê me yê kurdî Cara herî dawî ez hatim Rûdaw bi xwe gelekî li min xwedî derketin sê berhemê min çêkirin ê Melayê Cizîrî heşt trak ê Cizîrî me çêkir ewan sponseriya yê kirin gelekî spasiya wan dikim bi rastî û soz dane me çi berhemê Cizîrî hebe ew ê ji min re çêbikin. Ê Cizîrî. Erê ew jî min berhemekî din ê hazir kirî. Ê tu jî mamoste zorê bidiye de berhemê Cizîrî çêke. Min jî hazir kirî. Gelek baş e. Tê serdana Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike? Gerek ez gerek ez roja sêşemê ya çarşemê ez li Qamişlo mama ya. Erê lê rewşek çêbû, ahengek din ê çêbû. Ez û Hozan Fatê em beşdar dibin. Ji ber wê yekê jî min şûn dida ez ê hevdeh mehê înşallah ez ê li Qamişlo bim. Tê hevdeh mehê li Qamişlo bê. Piştî Tu naçê Hese tu naçê Hesekê. Belê ez derim Hesekê çawa me. Bes pêşî riya te bi Qamişlo dikeve mane. Ez derim Qamişlo pêşî. Ama ji dêla min bayekî. Bajarê Qamişlo bikişêne. Ez ê nefesek dirêj bikişînim. Nefesekî dirêj bikişêne. Mamosta wextê me ber bi dawiyê ve diçe. Belê. Ez gelek spasiya te dikim. Wellahî spasiya te dikim. Û strana me yê dawî tu ji bîr neke. Sebahul xêrî xana min. Oy gelekî xweş e. Tamam. Ama tu ew ê nizm ez ê yek sanî ez ê çîçkî bilind bikim ji qewla xelkê me yî. Bêguman ê dîsa derfet hebe hîn tilva de li ser Rûdaw bêhtir me kar û çalakiyan bigihînin temaşevanan hîn tilva de bêguman. Înşallah. Biborin ya. Tamam. Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zavanê min Sabahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zavanê min Tu wî rih û rewanê min Bibet qurban te canê min Tealallah çi da te tu Çi wî şîrîn sifatî tu Ne wek qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û reheta canim Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çawa Bibînim bejn û balayê Ax ax. Sabahul xeyrî mesta min Letîfa can bi desta min Sabahul xeyrî mesta min Letîfa can bi desta min Xemar û mey perista min Tu wî meqsûd û qesta min Ji meqsûdan tu wî bes min Bibin ber çerx û etles min Ji xeyrî te nebit kes min Bireş tozîn miqewse min Di benda zilf û çûkan im Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê ax ax. Ji wê zilfe ji wê bendê Reha bimile ji peywendê Ji wê zilfe ji wê bendê Reha bimile ji peywendê Siya ceşmê spî zendê Te sohtim şibhetê findê Şibhê şem û şemalim ez Ji ber hubba te lalim ez Zeîfim wek hîlalim ez Sîfet giwîn dikalim ez Bi bilbil re bi fîxanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê ax ax. Were pêşber belayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Were pêşber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Bi şefqet ke liqayê xwe Melet nemrit bi dayê xwe Mesîhayê li pey maran Şehîdê şîr û mûkaran Kirî amanc û nûbaran Li dîdara te heyran im Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê ax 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 ax. Hest û hemû tiştek niha ji stûdyo dibare. Gelek spas hunermendê Kurd Zubêr Saleh ji bo amadebûna te di nûroja me ya vê sibehê de. Ji bo te jî spas gelek memnûn. Serkeftin bo we dixwazim. Her bijî. Spas.